Merheba ji we re, ji Amedê derketim rê û ber bi riya Rihayê ve. Li ser riya min li wê derkeve pêşiya min ez ê bibe nizanim. Lê ez zanim di vê roja xweş de, di vê dawiya meha Gulanê de em ê rast gelek tiştê xweş werin û hêvîdar im hin çîrokên balkêş derkevine pêşiya me. Ez va çîroka ji we re parve bikim. Te fermo ez xwe amade bikim, ez ê derkevim rê hûn jî ji bo xwe re. Belê niha ez di navbera Erxenî û Qereçdaxê de yanî di navbera Çiyayê Zilkêf û Çiyayê Qereçdaxê de li cîkî xweş im û li vê derê girek heye. Min ji hin kesa pirsîne ka ku girê reş e lê ez nizanim navê wê tam çi ye. Ez eger hin gundiyan bibînim ez ê ji wan pirs bikim bê navê vê herêmê çi ye û navê vî girî çi ye. Girekî xweş e, hêşîn e û gelek dar û devî lê hene. Yanî îsal hemû demsal heqê demsaliya xwe dan. Bihar mîna biharê bû, zivistan mîna zivistanê bû, çile mîna çile bû. Xweş e yanî. Na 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 na. na. Merheba ji te re. Qewet be. Çawa tu baş î? Sax bî rehma Xwedê li dê û bavê we. Xwedê hema wisa dinya xweş bû. Erê ez belgesela çêdikim. Erê her tiştê min heye. Hûn çawa ne baş in? Spas mala te ava. Wala ji Amedê têm. Merheba ji te. Tiş nabe. Tiş nabe. Çawa hidayet baş î? Wala em wisa ema dîmena dikişînin belgesela ji televizyonê de derdikevin. Kurdî ye û kurmancî ye û Pezê we ye? Xwedê zêde ke Xwedê bereketa xwe têxê. Navê vî girî çi ye? Rara em divê çiya, divê kura çûçik, kura mezin, yek li wê liya mezin e. Kura mezin û kura çûçik. Ha. Ê ev sankî ji wê meztir e? Baya va yüksek yüksekliğiya vê heye ew hinkî genişliğiya. Ha ev piçek bilind e ew ê na jî fire ye. Ew fere ye. Loma. Ew ê da tu ji bir da tê va werê tu ji wê da werî ji we ye. Erê erê. Wek zozan ez bawerim. Berê digot ziyareta ma qelayê. Elî bardaxê tê zêde hew tune ew. Nasıl yek te demlik tije kiriye. Tijek tijek. Peki vedxwe ba hadi ji we re. Erê erê. Oo. Kuro em nehatine xwarinê bixwin tenê me got min sohbetê bikin. Em ê çend gotina bikin. Vallahi Sedat girt. Bu te qerax bûn şivî bira banî. Ne gonî vanêm heyî te girt û telefon ser me qefal te ne gowerî. Ji bo çay. Me guam çayê çêkin. Me zanî hûn hatine. Ji bo xêwt ki qameyê jor bi. Carna paraşûtî gundê be. He paraşûtçî ji birê xwe berdidin carna. Carê hat paraşûtçî ket erdî cayî qelwî kerava wanî bir îja xestî muza werim min got ya hûn paraşûtçî ne. Caynat kura çûcik. We kerê wî xelas kir. Erê ji ambulansê çêtir e ne wisa? Ji kerê kir bir ser rê û ambulans hat bir. Sax bî spas dikim. Tu qet çûyî bajarê Batiyê? Bajarê Tirkaya ne te tim li vir mayî? Ez tim viram. Tirkiye neçû. Tu li gund çi dikî? Ji xeynî çêrandinan bibêjin dewara filan wekî din. Payîzê dewir dikin hundir, hundir ew jî em şivên digri genellikle sadece alî wî manga bidoş falan gibisine. Erê. Doşandirê jî hûn dikin. Tu xwe dizanî bidoşî. Erê ez xwe zanim. Saet xweş. Nar nar germ gul. Merheba aleykum selam. Çay keke Henifî başî? Çay va hetanî. Sax bî xêra Xwedê li te be. Ka wer. Wala saxiya can ruhê te. Xwedê em bi motor hatin virê em rastî Elî hatin. Ê wala çaya wî jî xweş xuya dikir. Em me got çayekê em jî bo re vexwin. Ez meha çile careke bi tena serê xwe digeriyam. Ez hema wisa ketme ji ser wê riya Sîweregê ketme vê riyê ez hatim min wisa girekî xweş e. Ca tebî tam ew roja ku berfê dest pê nekir ew roj bû. Û pişt re min got ku rojek xweş bû ez careke di werime virê îro jî dinya xweş bû loma. Heke na ez berê vir nizanbûm min berê wisa girekî wisa xweş nedîtibû. Na xweş tepê wî de Saet xweş e. Tepê wî pir xweş. Erê got gava din bavê heval Elî got got Tam pir xweş e ava çewra kiş xuya bike. Peki ew qala got hûn dibêjin li wirê sam hê saxlem e yan na? Ne saxlem e. Ziyaret. Ez fehm dikim ziyaret. Ne saxlem ama mesela yerleşim yeri belli. Mesela hefşo awqe ji hev jî belî bî. Ha diyar ha belli ya. Ne wes kam wera werim jor jî. Erê erê tu sax bî wala got werî em kêf xweş ma nam em te ji karê te nekin. Ka karê pir dun hew golkê ma wana tenê ne. Ha ê te golikin tu li ber golikayî. Ê Tu golikvanî. Erê. Ê ê dijî gavan dibêjin ê ê çêleka. Erê. Ê pez jî şivan. Erê. Berxvan. Ha tev xerab bûye. Yani peki dibe ku berê gundê Qavaqî Qavaqliyê ku hûn dibêjin li wir be yan? Na em de Roma dönemine ait bir şey. Ha serdema Romayê maye. Erê pir pir eski ya. Ama mesela gundiye berê anukanı Erê. berê giş kolan gixela Mesela got belki xazina bazine diye. Erê erê kolane û li defîneya geryane. Xweş xwe tev van defîneciya zirara ku wisa daye vê doxayê vê dîrokê wekî din kesî nedaye. Hema li kur kevrekî kevn dibînin ji watirê zêr dibin dihene. Merheba, qewet be ji we re. Merhaba, sağ ol, Xwedê ji te razî. Xêr hatî be. Cardin qewet be ji we re. Sağ ol. Sax bin, spas. Çawa ne baş Baş, sağ ol, merhaba. Merhaba, merhaba. Baş, Baş kerem ke. Çaxê firavînê ye. Kerem ke, tu rûnê ez ê li vir. Ez ê pişta xwe bime dîwar. Wela tê li ciyê xwe rûnê. Ez ê pişta xwe bime dîwar. Noşîcan be ji we re. Sağ ol. Bi Xwedê hema wisa rojeke xweş bû. Hewa xweş bû me got em ji xwe re derkevin tûrekê bavêjin. Baş kir. Em hatin wisa rastî we hatin li jêrê jî. Hevalê me ne wila bû. Elî bû, Ozan bû, Henîfî bû. Doğru be. Ewan jî wisa çayek çêkirin me çayek vexwar û hinek xwarin xwar. Û vê gajê em rastî we hatin. Baş kir. Min çi dikin hûn li ber pezin şevînê dikin dibe Wala em ber dewar e. Ha êwe dewar in. Me congene. Ê û ma jî bi şev li derve dihêlin. Ew jî şevîna wan jî hûn dikin. Şevîn tune yê dewara tune. Tune, ha. Yê peze yê dewara çiçêre xert bî ya. Erê. Şevîn tune. Erê erê. Ê we ne dewar tev? Ha yê. Ha ê malê ne. Hı. Ê baş. Xwedê zêde ke Xwedê bereketa xwe tê. Sağ ol teşekkür ederim. Hûn ji ku tê hûn? Diyarbekirê tê Diyarbekir. Na wala em ji Diyarbekir ji Amedê em hatin. Yani ev deşta berfireh navê vê deştê çi ye? Nav navekî wê heye yan? Wala vira bêsrek olax derbas dibe. Çik dibe? Bêsrek. Bêsrek. Çiyayê Bêsrekê. Çiyayê Bêsrekê ji re tê got. Baxlî Qewaxliyê. Erê. Em ji Qewaxliyê zaten. Erê erê. Wala ji gundê işte çevrê va tortinî vira ji berocekê. Berocek ev e. Berocek ava yani? Erê. Ava ji tortinî. Tortiniyê ew jî. Bîrgenî kîjan e? Bîrgenî jî vay Li pişt vire bî. Ew ji mezra Qewaxliyê. Ha ew mezra Qewaxliyê Bîrgenî ne gund e. Mezrayê. Ew gundê ji dûr kîjan in her du? Mesela ava tortinî, gerê tev tortinî. Ha tev tortinî. A karşiyê jî ew hêla wê ji bizmara. Bizmara. Paşiyê dike ji bizmara. Erê erê bizmara. Romiyan ew hê wêdetir e. Romî ber bi Diyarbekirê. Erê ber bi Diyarbekirê ve Romiyan. Ev gund tev ser Erxeniyê ve ne yan na? Giş tev Erxenî. Ê Erxeniyê ne. Ne yê Çermûgê ne. Na na erk gundê Erxenî ê aliyê vê lê dike Elî Daş en son Elî Daş. Erê. Sonra ve Qewaxlî tê. Erê. Û jê ûrdetir ê Çermûgê ne yan? Jê ûrdetir Baxlê Sêwregê. Sêweregê. Jê şû da en son gundê wî Elî Daş. Ha, Elî Daş. Elî Daş wêdetir Du tene du tene mezrayê wê jî nayê. Erê. Şengalek û Zeyndik. Erê Şengalek û Zeynik. Zeynik. Mezin in ew gund jî. Xwedê de panze mal ya heye tune. Mezra ya. Gundê mezin in. Balê Elî Daş. Erê erê. Hûn bira ne yan? Na. Em akraban in. Çiyayê me xweş yalnız ava wê tune. Ava wê ji hev ya. Yani Heywan ra av tune. Mesela hana em tankêra avê dîne. Tankêra tînin vir avê. Ewra me kuyu kuyu lêxistiye, bir lêxistine. Belê. Em tanker mesela avê do dike. Ew şekle em heywanê xwe. Kî bir lêxist yani we Gundiyê me na. Gundiya we lêxist çend metreye de derket av? Av dernakeve. Ha. Em lê dixîne kuyu çê dike binê çimento dike. Erê. Avê dike. Bir nevî depolamış dike. Eger go sondaj lê Xwedê me teftîş teftîşa wer zêre derîn da kesî nekî ji xwe ra Kemçê ve tê ji akno hesabî gol bî çimî çê dike. Erê erê. Zivistanê yağış falan ça çê dibe sewra tije dibe a derbiharê jî em pê heywanê xwe avê. Erê erê. Cewar soltaj bî çimî jî kesî na teftîş Kes ew nekiriye. Ji xwe dewletê bata bikira wal tişkî baş çê dibû. Erê. Soltaj me yek êla rê heya. Erê. Yeka bona me direwê bona çeltîk heya. Erê erê ji bo me danî bû çend sala me danî jê şûna kesî xulamîş nekir. Çikiye ew av jî. Na, kur boşiyê de. Ew lû valayî. Ê pekî li vir ez bim ya li petrolê geriyane li niftê. Va petrol e. Lê geriyane ne derneketiye ya na. Dê yaşê me wa 27 wa kirê nay bîra me yani mezinê me dibêj çend sal ber hat car rê çêkirin a riya derbas çiyê dibe ya. Erê. Büyük ihtimal ew cawir. Peki çima dibêjin ziyaret ji vir û ji wir re? Tiştek yani tirbek lê heye an darê wê bi qîmet e. Tirbe avra mezel pir e. Erê. Jewra mezel tiştune de divê ziyaret de belkî ne ziyaret dijem nizaniye. Ê mezinê berê ra divê ziyaret em ji wer divê ziyaret. Avra jî mezel hen. Carna însanê berê ji bûna hin tişta biparêzin jî gotine ziyaret. Yani mesela em bibêjin darê wê xweş in li xweşiya wan çûne ji bo kes nebire. Ya da tepe olara xwe ra ya jî weke gir weke girekî em bibêjin wek te got. Xaniyên we gundê we di cîkî sav xweş de ye. Yani tam di binê quntera vî girî de ye. Ê girê we xweş e, şînayî ye, darê wê pir in. Kes nabire ne wisa va dara ji bûna şewatê fîlan. Yani ê ê kurumuş bir Erê, guh jê dike, he, pê çay falan ew Erê, dike. erê, wekî Yalnız yeşillik olarak budama usulü pekem dike wekî Erê. kökten jê nake. Ne, Mesela bana geçen gün hani me budama wê kir, Belê. başka em jê nake. Erê, erê, ne wala baş e, ne. Ya ev romoq yani un bi şev tê de dimînin ya na ji Wedê bûna ku va- baran berf tiştek va- bibarin xwe Ba- bistirînin. baran işte şilî hebise Erê, malzeme xwe em falan dike, wexta Erê. şilî em mura ra radizê. erê. Jiyan Wekî din Hava xweş bisem derve radizê. Belê. Wawa enerjiya rojê jî daniye ser. Yani He. elektrîka we tiştê we tev li vir e. Şarjê me, telefonê me, etrîkê me na. Çaya we, xwarina Çay. we, her tiştê we He. li vir e. Wala xweş e. Saeta we xweş. Yani bêhna meriv li vir dertê heqeten. Yani meriv birçî jî dibe. Yani berê em derkevin saetekê me mewsa li cîk em rûniştin me simîtek xwar. Hı hı. Em têr jî bûn em hatin li vir li cem Elî wan. Wisa sifre danîn Xwedê me yani me ji wan zêdetir xwar. Doğru, pirsa te He. mey ser xwe diger bir de me yo rûnişt û enerjî ja kaybetmiş Hem me ew hem birçî jî ev oksîjena paqijî xweş Doğru. hewaya paqij Pirsa te. li cihê bilind meriv birçî jî dikin. Saeta we xweş. Wala ez kêfxweş bûm kekê Farûq hevalê Xelîl. Bi mala we ava ez kêfxweş bûm. El xwe baş binêrin. Emanet Xwedê bana. Xatirê we. Sax xêrê, Sax ser kêfxweş çavan. bûm. Her hebin. Belê em ê rêwîtiya xwe bi motor bidomînin. Belê gavek berê li vir keleka vê dara xweş bi Elî û Henîfî û Hozan re çay vexwaribû û hin xwarin taştê xwaribû. Îca niha çûne pezê xwe û dewarê xwe birine. Şûna wan vala maye hey ku hê tifika wan li wir e belkî agirê wan jî hê germ be. Em ê jî bi wan hejikê ku wan berhev kirine çayekê qehweyekê çêkin vexwin û piştre rêwîtiya xwe berdewam bikin. Rojeke xweş derbas dibe. Bi gelek kesa re me sohbet kir. Hem navê van eqaran, van deveran û gundên derdorê em hîn bûn. Hem jî me bi van ciwanên ku li ber xwe bi dewara re me sohbet kir. Û em ê qehweta xwe vexwin û piştre jî rêwîtiya xwe berdewam bikin. Aha, pampinîkeke delal bira bira ji vir derkeve hekena wê wê di vir de bimre. Tamam. Belê dareke xweş e û hêj muhtemelen agirê wan germ e kes binêrim eger ku eh hêj germ e em dikarin li vir ji xwe re qehweyekê vexwin. Agirê me hê tirafa me germ e lê bes tûpekî me biçûçik heye em li ser tûp çêbikin. Em destê xwe nedine hejikê wan. Bi rastî min digot ez belkî bi hejikê wan çêbikim ama em dest nedine hejikê wan û em ji xwe re li virê ewsa pala xwe bidime vê darê û em qehweyekê çêkin ji xwe re. Piştre jî qehwe gelek rojî ame tişnada. Belê em hinekî westiyan lê xweş bû. Hem rêwîtiyeke xweş bû, hem rojeke xweş bû û hem jî sohbetnî xweş me bi ciwanan re kirin. Niha em ê li virê bêhna xwe nekî berdin qehweyekê vexwin û pişt re jî em ê rêwîtiya xwe berdewam bikin. Bernameya Motora wan bişopînin li ser ekranên Nûçe TV. Her hefte roja şemiyê saet li çara wê li pêşberî we be û her hefte motorê me berê me bide kî derê em ê biçine wir û li ser rêwîtiya xwe li ser rêya xwe em rastî çi werin em ê bi we re parve bikin. Hêvîdar im bernameyên xweş derkevin. Bernameyên xweş mîna xaka Kurdistanê xweş derkevin û ûn jî ji wan hez bikin. Em ê jî hewl bidin ku tiştekî xweş û tiştekî baş derkeve. Me fîltre qehweyek çêkir li vî cihê xweş di vê roja biharê de. Yanî li kêleka kuçik lê me ser tûp çêkir. Wela tama wê saf xweş e. Yanî çawa xwarin di nava xwezayê de xweş e, vexwarina qehweyê jî xweş e. Dengê tivîlka, dengê tîtiya, dengê çivîka û dengê gelek çûkên din, heywanên din tê û li derdora me jî ji xwe pez û dewar hene diçêrin. Meriv dema derdikeve nava xwezayê meriv hemû kul û derdên xwe yê nava bajêr ji bîr dike. Serê meriv rehet dibe. Meriv ji wan nîqaşên çêker yên li ser medya dîjîtal dûr dikeve. Meriv ji siyasetê dûr dikeve. Meriv ji gengeşiya dûr dikeve. Piçek be jî meriv serê xwe guhdar dike, mejiyê xwe guhdar dike, lê dilê xwe guhdar dike û ez yanî kesên ku zêde tengijîne û tengav bûne û êdî nizanin xelasî di çi de ye, ez dikarim xwezayê tewsiyeyî wan bikim, derkevine nava xwezayê hema tenê du saet be jî sê saet be jî bi tena serê xwe bimînin, hûn ê bibînin ku eslinde dinya ne li derdora we tenê digere. Bo vê yanî mirov dem dem di nava xwezayê de bi xwe re rû bi rû bimîne sav xweş e. Ez jî heta ji destê min were ez hewl didim ku di nava xwezayê de bi xwe re rû bi rû werim û dengê dilê xwe, dengê mejiyê xwe guhdar bikim. Dengê herî rast ew ji me re vedibêje. Di wan kêliyên ku mirov bi tenê dimîne. Ez niha êdî ez ê bêdeng bimînim. Hem ez ez ê li dengê derdora xwe guhdar bikim, hem jî hûn dikarin di mîkrofona min de va dengê ku ez guhdar dikim bibihîzim bê çiqas dengekî xweş e. Belê me qehwa xwe jî vexwar êdî bi hêdî hêdî ez ê vegerim. Ez niha xwe hazir bikim û kaskê xwe bixim serê xwe û em rêwîtiya xwe bidomînin. Raj me kaskê xwe êdî Li binê vê darê hem hem me qehwa xwe vexwar, hem me çay vexwar, hem me bi şivanan re sohbet kir û hem jî me li çîrokên wan guhdarî kir. Êdî em ê vegerin. Telefona xwe jî deynim. Çunkî ez carna meriv di rêya de winda dibe. Qe nebe em ê Dema me nêrt em ê winda bibin, em ê navîgasyona xwe vekin. Lê ne bawer im em winda bibin. Belê. Allah ya Xwedê. Bê qeza û bê bela inşallah. Berê. Em hatin dawiya beşeke din a motorewan. Em li ciyê xweş geriyan û me ev nîşanî we dan. Ez naxwazim dirêj bikim û serê we biêşînim. Em ê rêwîtiya xwe bidomînin. û şahidiya xwe ya çîrokên ser rê jî bidomînin. Li ser heman rêyê em ê bimeşin, wê motorê me serî ji me bigire û ber bi cînî din ve biçe. Li ser riya me em rastî kî hatin, em ê çîroka wan bi we re parve bikin. Heya beşeke din, hay ji xwe hebin bi xatirê we niha.